Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Gelî guhdarê hêja em elhamdülillah ketne meha Ramazana mübarek. Ew meha Ramazana mübarek ku Rabbê İzzetê derheqî wê de Qur'ana Kerîm de hat bêje. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Meha Ramazanê meheke mübarek wisa Qur'an tê de nazil bûye. Qur'an ji Lewhul Mehfûzê hatiye Beytul Izzê di asîmanê ewwel de û di meha Ramazanê de İlk Kur'an nazilî ser Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jî bûye. Ev Kur'ana ku di meha Ramazanê de nazil bûye ji însana re rehberê hidayetê ye û riyê hidayetê hemî şanî însana dide yek jê jî ev Kur'ana ha Furqan e heq û batilî kufr û İslamê ji hevdû ferq dike. Rabbê İzzetê emrê wî ji me re dibe kî ji we hadirî vê mehê bû bere rojî bigire. Elhamdülillah em rojî ne me şevek derbas kir, me du şev derbas kirin. Em di roja di doyê de piştî esrê em vê sohbeta ha ji we re dikin. Em ê di vê celsa xwe yê ewwel de li ser Qur'anê bisekinin. Ji ber xatirê ku Qur'an di vê mehê de nazil bûye û ji vê mehê re tê gotin şehr û Qur'an. Sekna me li ser Qur'anê jî divê ne sadece xwendina lafzê wê tenê bê. Rabbê İzzetê di ayetekî de wiha dibêje: Ellezîne âteynâhumul kitâbe yetlûnehu haqqa tilâvetih. Ew însanê, ew mu'minê ku me kitab daye we Qur'anê dixwînin ama heqê tilawetayê bi cî tênin. İmamê Xezalî rehma Xweda lê bê derheqî tilawetul Qur'anî heqqa tilawetih hat bêje. Bê gereke lîsan û eql û qelb hemî dixwendina Qur'anê de muşterek bin. فحظ اللسان تصحيح الحروف وحظ العقل تفسير المعاني وحظ القلب الاتعاظ والتأثر والانزجار والائتمار. فاللسان يرتل والعقل ينزجر والقلب يتعظ. رحمة خدا لبه چقا خوش تفسير كريا. دبي إنسان کو قرآن تخوينه پایا زمانه وی تخونا قرآن ده او کو قرآن کی بتجوید بخوینه حرف قرآن لگوری صفات و گوری قرآن تجوید بخوینه و حظ عقل جی کو معانی قرآن شخورا تفسیر بکه فهم بکه و حظ قلب جی پایا قلب جی کوش قرآن عبرتا بستینه بن تأثیر قرآن ده بمینه خوش گناها وده و امر و نهیه بجیبینه. نخوف اللسان یرتل زمان تخوینه والعقل ينزجر. Bi eql jî însan manê Qur'anê fêm dike xwe ji guneha divedê wel qelbu yettaiz qelb jî ji xwe re jê îstîfade dike. Însanekî ku Qur'anê dixwênê bera fehm bike ku Rabbê Izzetê lê dihisênê di binê muraqeba Xwedê de ye. Cafer Sadiq aleyhisselam gotinekî wî di vî xusûsî de hat bêje İnna Allaha tecella li xelqihi bi kelamih welakin la yubsirun. Bi kelamê xwe Rabbê Izzetê esil xweşanî xelqê xwe daye ancak însan wî nabîne. La tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar. Çav wî nabînin ancak ew xwediyê çava dibîne. Tiştê ku însan gava Qur'anê dixwêne nabeyna wî Xweda de tevê perda dirabin xeyn ji perda ezametê pêştir. Rabbê Izzetê lê dihisêne. Rabbê Izzetê rehma xwe ji ser qet'e nake. Dîsa di ayetekî kerîme de Rabbê Izzetê dibe kitabun enzelnahu ileyke mubarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Ya Muhammed kitabeke me şiyandiye bi bal te ve ama kitabekî mubarek e. Xêrê zehf tê de hene, ilmê zehf menfaet tê de hene. Tevê hidayetê riyê hidayetê tê de hene. Ji her êşê qelbî re şîfa ye. Nûr e ev Qur'ana ha. Mirov pê ji tarîtiyê kufrê li derkevê bar rohnatiyê Îslamê ve. Çi qas tiştê ku mukellef muhtacê balê ve ne di vê Qur'anê de hene. Bîlxassa qismê eqîdê. Eqîde qismê eqîdê Xweda Teala li hêviya ti kesî nehiştiye. Her di her xusûsî de Xweda Teala eqîde ji me re beyan kiriye di Qur'ana Azîmuşşan de. Êdî hikmet ji înzala Qur'anê çi ye? Ne xwedin tede ye. Xweda Teala dibê liyedebberu ayatihi. Dew ku însan di ayetê Qur'anê de tedebbur bike, ilmê wê fahm bike, esrarê wê, ehkamê wê ji xwe re teemul tê de bike. Welyetezekkere ulul elbab ew ê ku xwedî eqlê sahîh in ji bo xatirê ku qencî û xerabiyê li bîra xwe bêne, fadla Xwedê li bîra xwe bêne û xwe ji guneha vedê. Seyd Eliyê Xewas rehma Xweda lê bê derheqî tedebur û xuşûa ku Quran pê bê xwendin de hat bêjê. Dewa'ul qelbî xemsetu eşya, Dermanê qelb pênc tişt in. Qira'atul Qur'anî bit-tedebbur, Xwendina Qur'anê ancak bi tedebbur, bi fehma me'na wê. Ve xela'ul batnî û yek jê jî zikê mirov gereke heramî tê de tine bê. Goştgirtina mirov ne ji heramî bê. Luqma helal nekeve zikê mirov. Luqma heram gereke nekeve zikê mirov de. Ve qiyamul leylî yek jê îllah gereke îbadetê mirovî şevê hebê. Ve tedarru inde seher di wextê seherê de jî mirov zarzara xwe bi bal Xwedê ve bike. Ve mucalesetu salihîn û yek jê jî her dema hevalê mirovî ku mirov Li cevata wa bê, mirov di sohbeta wa de bê bere salihê ji îbadê Xwedê bin. Sahaba û pêxember tev de gava Qur'an dixwendin heyş mana Qur'anê hebûn, bi tirs dixwendin. Hadîsa ku Ebî Zer rîwayet kiriye Dibê Qame Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi ayetin yuraddiduha hatta asbaha. Ji êvarî heta sibehî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Yek ayeta tenê xwendiye ancak her çiqa xilas kir dîse lê dizîviriye. Ayet ev bû. وإن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ayet jî dê fêmê ku çiqa pêxember xêrxwazê ummetê bûye. Gotiye ya Rabbî eger tu bidê ezabê îbadê te ne tu bi edaleta xwe wa didê ezabê wextê ku tu bixefrênî jî tu ezîzî tu hekîmî. Temîmê Darî ayetek heta sibehê tekrar kiriye yek ayeta tenê. Em hasibellezîne işterahu seyyiati en nec'alehum kellezîne amenu ve amilu's-salihat. Qey ew ê ku guneha her dikin texmîn dikin ku em wa bigerênin weke wayê ku îman anîne û amelê salih dikin. Yani ev jî zebebê ku ev ayet tekrar kiriye zehf ji gunehê xwe tirsaye û amelê xwe yî salih hindik dîtiye ji bo wî qasî tirsiyaye ji vê ayetê ev ayet zehf tekrar kiriye ku Xweda Teala gunehî efû bike û amelê yî salih bareketê vêxiyê de. Ubadetê kurê Hemze dibêje Dexeltu ala Esma radiyallahu anha Ez çûme ziyareta Esma kufletê pêxem Esma qîza Ebu Bekir Sıddiq kufletê Hazreti Zübeyir. Ve hiye teqra'u فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. Dibê Xweda minnet li me kir. Em bûne tabi'ê pêxember, em bûne tabi'ê İslamê, sebeb wê ji ezabê cehennemê em muhafaza kirin. Divê ez li balê sekinîm û her ew vê ayetê tekrar dike û dua ji xwe re dike. Ez qederekî sekinîm ew ille tekrara vê ayetê dike. Ez çûme çarçiyê ha ihtiyaca xwe min pêkanî ez hatim dîse aynî ayetê tekrar dike. Rabbê İzzetê sadece xwendinê ji me naxwaze. Efela yetedebberûne el-Qur'an qey hîç di Qur'anê de tedebbur nakin. Ayetê wê li bîra xwe nayênin. Emr û nehyê wê fêm nakin ji xwe re qey. Dîsa ayet dibêje Kitabun enzelnahu ileyke mubarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul albab. Ayeta dî de efela yetedebberûne el-Qur'ane em ala kulubin akfaluha. Qey Qur'anê de tedebbur nakin. Yoksa li ser qelba qufil hene. Yani Rabbê İzzetê ji me dixwaze wextê ku em Qur'anê bixwînin em va quflê li ser qelbê xwe vekin. Em qelbê xwe ji Qur'anê re vekin. Emr û nehyê Qur'anê em fehm bikin û em imtisala emr û nehyê Xwedê bi cî bênin. Ji bo wî qasî İhtiyaç heye em Qur'anê di vê meha Ramadanê de zehf bixwînin ama bi fehm vî adetê xwe em ter bikin. Mesela di gelek camiya de îro muqabele tê xwendin ama sadece xwendin e. Me dixwest ku carna ew melayê ku di camiya de muqabele dixwînin bi seda însan li wa dihisênin bi rojî ne. Û tam wextê tedebûr û fehmê ye, gereke hinek ayet îlleh ji wa re mana kiribane, ne xwendina Qur'anê bi tenê, tîlawet tenê bane. Îdî Rabbê İzzetê wê sunneta pêxember û eshabiyê wî û salihê ummetê bêxê nesîbê me û Qur'anekî bi tedebûr û bi mana bi fehm Xwe Teala bêxê nesîbê ummeta Muhammed Xwe Teala dîse ve me vegerênê ser riya sehabiye ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn.